دبیرانین ای دلو جارو لکونه دشت و زۆزانێ من کانی ئەو جەژن و سەما و گەشت و سەیرانێ من چاخەکی دوور و درێژە کۆژوان دوور بوومە ئەس گوه بدە بەر قیر و نال و ئاه و ئەفخانێ من divê ku nûciwan bim biçme nav bav û rezan kanî ev reng nûciwanî kanî bostanê min şahî û nûroze îro tên semayê kesk û sor têne ber çavên me gav û çax û dewranê min keske sorin çox bi sürme ser bi zêrin cerg û bes ka li kune dehrî û xeftan û mîtanê min ah dibîra min demane ew demên şêrîn û xweş tevger û lîzên bi lotik deng û xweşxanê min di nav bax û rezan de lot didan bê tirs û pirs min gul û nêrgiz didan hev ka gulistanê min serxweşê dengê bilûra wî şivanê ber zinêr kanî îro ew bilûr û ew bilûrvanê min tev dibin lingên neyaran tên pelaxtin yek bi yek ew kelat û ew sera û birc û eywanê min ey cegerxwîn bes bibêje pir dirêj e ev deram maçelêvê erxewanî derd û dermanê min